Belê bînerên hêja ji bo ku em hîn zêdetir li ser van nexweşiyên ku ji ber ava ne paqij ya qirêj derdikevin li vir jî wê pisporê nexweşiyên hundirîn Dektor Mihemed Omer Mistefa bi me re amade be. Dektor dema te xweş be, tu bi xêr hatî bultena tenduristiyê. Niha destpêkê em dixwazin nas bikin ji ber ava ne paqij, ji ber ava qirêj taybet di dema dawî de. Ev pirsgirêk di nava civaka me de rû dide ku ava ne paqij ya sarîjan be yan jî ava reîsî gotê avek ne paqij e. Nexweşiyên ku ji ber vê ava ne paqij derdikeve çi ne? Ehlen serçava ehlen û sehla. Ji bo ev nexweşiyê ku ji ava nepaqij tê ya carna ji xudra nepaqij bê ya ji xwarineke nepaqij bê tesemumatê xîzayê çêdike. Nexweşîna carna giran çêdike. Ana vê havînê me dît gelek halatê tesemumat me dîtin. Ji xwarinê metaema bûn, ji xudra wa bû, ji xwarina wa ya fasid bû. Ana haliyen ava av av hîne wilo me nedîtiye wilo nexweşiyê tesemumat avê hatî hîn li Qamişlo me nedîtine bi seraha. Bes yanî yanî xwarin xwarineke teşî ji xudrawata û fewakiha ji vana tê. Taban esbabê wê nav feyrûsat in nav yanî feyrûsat in ya cerasîm in ya tufeyleyat in. Ev ya nav ya ava nepaqij de ye ya nav xudrak nepaqij de. Însan wextê dixwê xweşik neşûş dibê ê pê bikeve yanî. Yanî ev esbabê wê nane yanî. Yanî ekter şî cerasîm in ya feyrûsat in yanî. Belê. Belê te behsa sedeman kir. Niha ev avahan çi nexweşî bi xwe re tîne? Taybet em herin ser iltihab em'a, iltihaba roviyan û me'dê. Ev piraniya xwe bandora li ser vê yekê dike. Ev çawa nîşaneyên çawa rû didin? Yanî yek çawa dizane ino iltihab em'a pêr çêbûye yan jî wextê me'dayî çewite ji bo çi? Yanî ev nîşaneyên wê bi çi rengî ne? Aradê na çawa ne? Erê nexweş wextê meselen avek nepaqij xwar ya xudrak nepaqij xwar ya xwarineke fast xwar meselen zerfê yanî zerfê sê çar saeta ya zerfê rojkê du roja arad lê xuya dikin. Ev aradî ku lê xuya dikin taban yanî aradin carna sivik in, carna weset in, carna gelkî aradê wana xurt in. Dikevin meşfê de jî. Aradê ku tên exlebê wa tên bi êşa zikê wa yanî zikê wa têşê, mehda wa têşê, divereşin, nava wa dirê, ishal çêdibê, heraret tê ser wa, serê wa têşê, canê wa sist dibê, dexta wa dadikevê. Ev arad taban mitefawit in. Carna ê hineka jê sivik in, li malê nayên ser textora û baş dibin û hinek jê giran in. Cibarî wa ya is'af tên meşfê ya cên ser dextor meselen. Ev aradê hinê gava gelkî gelkî giran bin em carna em yanî wa têxin meşfê de jî. Taban arad mitefawit in yanî hinek jê carna dexta wa gelkî dadikevê yanî dibin nexweşiyê înayê heta û hinek jê wefiyat çêdibin yanî wek carna kulê ra berî di sê sala kulê ra derket. Dihatin cem me yanî dexta wa yanî gelkî gelkî daketî bû, diketin sedmê de, diçfaf bi war çêdibû, qusûr kelewî bi war çêdibû, şewar laşê wa de maadin kêm dibûn, xaseten niqs potasyum bi war çêdibû, gelek jê dimirin yanî. Ana îsal kulê re tune ye bi seraha, bes tesemumatin me dîtin ê metaema çêbûn, Aîlat bi hevdûr û aîle yanî sê çar şexs di malekî de dihatin dike yanî me li meşfê me gelek razandin. Aradê wa wek min gotî te zikê wa tê şêv divereşin nava wa ishal çêdibê heraretê wa vîca arad mitifawitin wek min gotî te hinek jê sivik in û hinek jê giran in dibin ê meşfê û hinek jê gelkî gelkî giran dibin dikevin eynayê de wed'ê wa gelkî nexweş dibê yanî. Ev aradê ku bi war çêdibin ev nane yanî. Belê. Belê doktor niha bakterya ango veyrûs li ser avê ev yek çawa derbasî laşê mirov dibe? Yanî ev veyrûsa han ji ku de tê ji ava ku ji henefiyatê ev derdikeve yan jî qedehên nepaqij yan jî em karin bêjin sarîcan dema sarîc av dibin ji milet re nepaqij in. Ev yek ji ku de tê û ew veyrûsa han derbasî mirovê li beramberî dibe yan na? Erê. Ana mesela ino bakteriya cerasîm in. Ev cerasîm ji ku dê digihê laşê însanê yanî. Ev cerasîm mumkin e bi gelek bi şekil heya dikeve zikê însan de bi gelek şiklî tên. Yanî ava nepaqij, ava nepaqij gava yanî ava sehiyê a karêza wana ew av tesrîb werê ser henefiyê avê wana wextê bigihê ser tesrîb çêdibe bakteriya û xasten cerasîmê ê nebaş ew na dikeve nav avê de insan bixwe ê pê bikeve yanî. Carna ji xudra meselen te xudra xwar fewakek xwar te xweşik neşûşt ew jî milewese bi ava karêze ya bi ava a mecariye yanî insan got xweşik neşwê ew feyrûsê ew cerasîm ê bikevin laşê wî nade ê bikeve emayê wî nade ê pê bikeve nexweş bikeve cibarî ev aradê pêr çêbin. Yanî ekter şî ji ava nepaqij çêdibe ya ji xudrawata ya ji fewaka ê neşûştî. Teban ev cerasîm ji ku tê tên xalîben ji mecariya tên. Yanî ji ava nepaqij ava karêza tê ser ya xudrawata ya tê ser serf sih yanî a henefî boriyê avê yanî gelek cara em dibînin ana ava ava henefiya a tê mala û a karêza hene boriyê wana teqrîben teqatuat çêdibin. Li vê dê tesrîb çêdibe yanî ava karêzê di seribê tê ser ava henefiyê û insan tesemumat wilo çêdibin exlebê wana wilo çêdibin. Bes haliyen ekterê ku çêdibin em dibînin ji xudra û ji xwarinê çêdibe. Xwarina fasid çêdibe ya ji xudra nepaqij çêdibe. Ev bakteriya tê dikevin laşê insan de. Belê. Niha te behsa hin haletên mirinê jî car caran ji ber ku ev nexweşî li wan giran dibe digên haleta mirinê. Ev nexweşiya han ku ji ava qirêj tê xeteriyê wê bi çi awayî ye hem jî ê ku bi vê nexweşiyê dikeve yê li beramberî dikare pê bikeve yanî ji hevdû bibin. Ne ji hevdû nabin. Ena mesela nefsa aîlê tê mezîne ji xwarinekê xwarin Xwarinekê xwarin ew xwarin bi bakteriya di wê xwarinê de hebe tê mêzênê sêçarek însanê ku xwarî sêçarek ji wê malê pê ketin. Ev ara divice mitefawit in ana heseb menaeta şexs dimînê ana cem evê xitiyar zû pê dikevin Evê menaeta wa kêm zû pê dikevin. Ana xort gelek xort mumkin e bixwê tiştek pê newê yanî. Bes ê zarok zarok û ê xitiyar evna muarad in arad xurt bû bar çêbin nava wa gelkê herê tecfaf çêdibê zexta wa de dikevê dikevin sedmê de em dibêjinê de. Wextê dikevin sedmê de evne dibin halek isafî divê fewren meşfê de dikevin qusûr kelewî de. Yanî gurçikê wa ziwa dibin nema karin yanî heta mîza wa disekinê qut dibê tirab şewar dibar çê dibê taban ev hala xetir e yanî gelek cara jê wefiyat çê dibin yanî qusûr kelewî bar çê dibê niqs potasyum bar çê dibê yanî dibin nexweşiya înayê bi seraha yanî û wefiyat wek em gotî ti çê dibin yanî ema cem xorta wana gelek jê yanî menaeta wa xurt e Tê mêzînê li malê xwe yanî mumkin e bi vê tesemumê bi vê bi vê bakteriya pê bikevê jî bes arad sivik in gelkî lê xuya nake yanî. Belê. Tamam. Belê doktor te behsa zarok û yê bi temen mezin wan kir. Di dema dawî de ji ber vê ava nepaqij Yanî haletên gotên yê bi temen mezin in, yên bi emir biçûk in, zarok in. Piraniya halatên gotên di kîja temenî de ne? Walla ekter şî halatê gotên yanî cem ê xitiyar tê em dibînin û cem zaroka em dibînin. Ev ê ku gelekî pê dikevin va bi tesemumatê ê xwarinê ya ê avê ya ê xudrawana ya xwarina fasid em dibînin ekter şî ya emarê biçûçik in ê zarok in ya tê mezênê ê xitiyar in emrê wana şêstî de ne di vî emrî de ne yanî ser çilî re ne çilî pêncî şêstî di vî emrî de ne xort jî tên bes tê mezênê aradê wa sivik in yanî tê mumkin em wesfekê ji war deynin wa bişkênin malê bes ev ê Ê xitiyar wana exlebê wana cibarî meşfe ji war divê yanî divê sîrom bieliqin divê dermana bibê yanî sewail ji war dibin û sadata divê bidin wa tehalîl ji war dibin yanî evê ê xitiyar ew ê cibarî meşfe ji war divê. Belê. Niha şîreta te ango yek çawa xwe ji vê nexweşiyê biparîse? Û şîreta te ji gel re yek çawa xwe biparêze hem malbat bin hem kesên ku ava vexwarinê li derve bin cihê kar bin di mal bi çawa divê avekî çawa vexwin çawa xwe jê biparêzin ji van nexweşiyan. Ji bo yanî parêztin ji vê nexweşiya tesemumatê xîzaî û ji ava qirêj û ya xwarinek qirêj tu çilo xwe jê bihemênê hem jî gelek yanî wîqayê jî tu çawa haş xwe hebê. Mesela şûştina dist, şûştina dist dirûrî ye yanî Yanî te berî tu xwarinê bixwê yufedil te herî distê xwe bişwê, piştî te xwarina xwe distê xwe bişwê, piştî xwarinê distê xwe bişwê. Yanî şûştina dist dirûrî ye 20 deqa tu bi sabûnê xweşik bişwê berî te berşê xwarinê bixwê. Yanî ew cara mikrobat ma mikrobat hemû bi dist vene gava tu tê dixwê dikevên laşê te de. Ev yek. A dî wextê tu xwarina xwe hazir bikî li malê Di xwarinê metaema wana ev veya yufedil yek nexwî ne mecbûrî bê û metaemek divê paqij bê xwarina paqij bê yanî bes em bêjin xwarina malê em bidabit yanî xwarina malê yanî tehdîra xwarinê divê paqij bê yanî yanî sênîkê te paqij bin kevcê te paqij bin sênîkê kêrê te paqij bin xudra xwe xweşik bişwê Berî tu haziriya xwarina xwe bikî, divê tu hemû tiştê xwe xweşik bişwî, tu dûv re haziriya xwarinê bikî. Yanî barada te divê paqij bê, yanî ev xwarina ku dikevê baradê de du roj sê roja dimîne tê werê bixwê, ev xwarin fasid e. Xudrak te anî te çû kirî te anî ew xudra divê tu xweşik bişwî. Carna xudra dimîne di baradê de du roj sê roja tê mezînê fesidî. Tê zarok werê bixwê fasid e ev ya dîsa mikrobat tên Nexweşî pêr çêdibe. Hem jî cem yanî ji bo vê parastinê divê te haj xwarina te paqij bê, xudra te paqij bê, şûştina dest dirûrî ye yanî. Belê. Belê. Belê dewam bik doktor. Yanî ev mesela no parastin ev e hem jî paqijiya dista û paqijiya xudra û xwarinê wan heye. Belê. Belê pisporê nexweşiyên hundirîn Doktor Mihemed Omer Mustafa spas ji bo van nirxandinê te tu ji bajarê Qamişlo me re amade bû. Spas ji bo te. Serçav, serçav, alem ser.